Anyonaseo min zimanê Koreyî silav dawe. Gelo çend Kurd bi zimanê Koreyî dizanin. Ez de heba nas dikim. Yek birayê min e û yek jî biraziya min e. Îsal ew çûn Koreya Başûr ji bo ger û geştekê. Ev sal û nîv e ji xwe fêrî Koreyî dibin. Îsal ji derfet çêbû me ew şandin Koreya Başûr. Li wir geriyan li kuçe kolanên Koreyê guh dan zimanê Koreyî û yani pêkû em bêjin zimanê xwe pêş bikin. İja dema me re çû ger û geşta derekî dûr helbet hewcedarî bi diyariyan e ku divê diyariyan bînin. İja me Kurdan ev mesela diyariyan gelekî zehmet e. Ji ber ku tenê 20 heb biraz û xwarzê me hene û li gel vê jî em bi xwe 8 kesin 5 law û 3 qîs. İja ka gelekî zehmet e birasî me re diyariyan bîne. Yani hem ji aliyê pere bütçeyê ve û ji aliyê anînê û barê wê ve giran e helbet gelekî zehmet dibe nerhete. Ja birê min ji bo min çend pirtûkên bi zimanê Koreyî wek diyarî anîn. Ez dixwazim niha van pirtûkên nû ku li pirtûxaneya min zêde bûne nîşanî we jî bidim û behsa wan bikim. Serî de helbet ez spasiya xwe bo birê xwe İsmaîl dikim mala wî ava ku ev berhem ji bo min anîn. A awil bi navê vejeteryan ez barim hûn belkî dizanin nivîskara wê Han Kang e. Han Kang nivîskara ji Koreya Başûr sala 2024 da xelata wêja Nobelê wergirtibû. Lê mixabin berhemê wê hêj bo Kurdî nehatine wergerandin. Her çi qas ku ez bi Koreyî nikarbim bixwînim jî dîsa jî birat pirtûxaneya min de hebe. Berhemeka din jî İncila İsa wek dibe Tewreta Musa Zeburê Dawud Qur'anî Kerîm Mihemed Mustafa wiha tiştekî gotinekî wisa hebû ev jî İncila İsa ye bi wergera Koreyî em bêjin ji bo min diyarî aniye bila ev jî di pirtûxaneya min da ciyê xwe bigire bi rastî gelekî xweş e qalîtsa wê çapa wê gelekî kêfa me pê rahat. Li gel vê jî wiha rojnameyeke em bêjin yeka rojane li Koreya Başûr tête çapkirin. Ev jî wiha girtiye ji bo me aniye. Tiştekî xweş e bi rastî kêfa me pê rahat. وەز دیسا سپاسیاوی بکم divê helbet li pirtûxanê me ê Kurdan da pirtûkên ji zimanên biyanî jî lê zêde bibin ji xeynî Tirkî. Wezî me bikaribe hiç Tirkî lê zêde nekirana û me jiyana xwe derbikira helbet ew jî piçekî zehmet e jî dizanim lê her û her em nefreta xwe û em bêjin dijatiya xwe li hember zimanê serdesta di dilê xwe da û bikarbin helbet li hemî qadan berz û bilindtir bikin. Lêşkerema xwe bila kesek behsa mirovhezî humanîzmî û tiştên wisa neke nebêje em nakarin bin dijminê zimanan falan. Ew ji xwe re xewn û xeyal û îtopîk de helbet dikarin bêjin. Yani bi Kurd û Kurmancî ez vê bêjim ez îro dixwazim behsa yani min xwest îro ez behsa van diyariyan bikim. Ev diyariyên xweşik ku li pirtûxaneya min zêde bûn. Helbet em dîsa li gotina xwe vegerin. Bi Kurdî bixwînin li gel silavan.